Li giyanê pakê şehîdê rêka azadiyê li her cihekê be. Bi ferz zanim spasiya Konfederasyona Rewenda Kurdî dikem bo zehmeta kêşay Newroza we pîroz û bimînin di xêr û xweşiya de. Belê bînerên Kurdistan TV hûn dibînin ku kelejaniya xelkê çiqas germ e. Îsal bi rastî jî Newrozeke bi her şêweyekî cuda ye. Ji ber ku ev sala yekemîn e li diasporayê ku cenabê Serok Mesûd Berzanî bi awayekî zindî li gel gelê xwe Newrozê pîroz dike. Em ê niha derbasî nava xelkê bibin û binêrin ta çi radayekê kêfa xelkê ji peyama cenabê Serok re hat. Newroza we pîroz bê. Spas be Newroza te jî pîroz be. Wedî li vêrê ku cenabê Serok Mesûd Berzanî peyamek da bi awayekî zîndî hûn çi dibêjin? Em dibêjin em gelkî gel xweş in, hemî alemê hatine Kurdî me hemî bûne yek û Newroza xwe pîroz dikin. Tu çi dibêjî ji bo peyama cenabê Serok? Em pir kêfxweş in û hatin înşallah salê tê jî werê vê derkê em gê hevdira bikin va Newroz û înşallah em gê Kurd bimne yek û em dûm wanî kêfxweş bibin. Em gelek keyfxweş in ku serok ji me hemiya keyfxweştir e. Evî xelkê me vê tifaqa me dibînit. Ev diaspora hemû kom bûye li Bonê, li bajêrê Bonê. Konfederasyona Revenda Kurdistanî ku haydayna vê roja Nevrozê pîroz kin. Her wisa çawa em keyfxweş in di vê Nevrozê de serok jî wesayî kefxweş e ji ber vê hindê Nevroza me pîroz kir. Lê cenabê serokî diviya bêt hazir bit zindî bête hêrke lê mixabin rewşa Rojhilata Navîne dirust bû nekarî bêt. Niha keçikeke ciwan li gel min e û her cil û bergên ciwan jî li ber kirine. Newroza te pîroz bê. Newroza te jî pîroz bê. Erê rasta îro cokên me bi zondan weke tiştekî key seqafeta me ye. Û ez Newroza we hema pîroz dikim. Îro gelekê kêfxweş im ku em li bajarê ê bon em hemû lê kom bûyîne û em hemû keyfa me hatiye. Em hemû dîlanê dikin gelekê bi kêfxweş in. Cenabê Serok bo me peyameke gelekî giring e Kurd û Kurdistaniya. Ê ku ew peyama wî îro ji her çar parçeyê Kurdistanê û ji diyasporaya Kurd anîne cem hevdu. Ev bo me kêfxweşiyeke û şanaziyeke gelekî serbilindiye Kurd û Kurdistaniya. Mêjiyekê Kurdistanî ye û bi rastî hestê me ewqas em hestbiyar bûn ku îro di naveroka Kurdistanê de me Newroz îro me li vê de me dît. Ev e bo me da bibe dîrokeka ya ya çi cara nehêj bî kirin. Îro bi dehan hezar Kurdê me ji Ewropa li Bonê li hev kom bûne û vê Newrozê pîroz dikin û her wesa heykel û peykerê Kaweyê Asinger ku li vêrê ye ew ronahî dana ser tariyê û Zuhak ji nav bir û ev rûke peykerê li vêrê û ev gencê me yê ku li vêrê çêbûne ev generasyonê piştî me dibînin dizanin dîrokê dixwînin wê bizanibin Kurdan di dîrokê de çi şanaziyek tomar kiriye. Temaşevanên hêja îro hemû xelk li vêrê zorbey wan bi cil û bergên Kurdî hatine Newrozê pîroz dikin. Li vir niha malbatek li vêrê ye cil û bergê wan bala min kişand. Newroza we pîroz bê. Newroza te jî pîroz bê serçava. Hûn xelkê kê rê ne? Em xelkê Kobanê ne. Tu çi dixwazî bibêjî? Wala ez dixwazim ez cejna Newrozê pîroz dikim li gelê Kurd û em gelekî kêfxweş in ku em li vê derê îro hazir in. Newroza gelê Kurd pîroz be. Serkeftin ji me gelê Kurd re. Newroza gelek xweş e. Gelek spas ji bo mala Berzan. Em bi wan in. Serbilind in bi wa. Saeta wî xweş. Me barî giran kir. Ew pişta Kurdayî. Gelekî kêfxweş in, saeta we xweş. Walla gelekî her car bi eyda Newroz em kêfxweş in. Di nav miletê xwe de ala Kurdî û ka ji wilo xweştir. Newrozê hemû Kurdê me pêroz dikim ya her çar parçeyê Kurdistanê. Û em gelek kêfxweş in îro em hatine bûnê û ev roja roja me Kurda ye. Ew iştexeliya wî ser navê çar beşê Kurdistanê bû, mesajekî pir xweş bû, spasiya we dikim. Lê belê ez dixwazim vêna bibêjim ser derheqê Newrozê, Newroz cejna Kurdayê ji bo hemû çar beşê Kurdistanê pîroz be, lê belê bi ala Kurdistanê, bi cil û berkê Kurdistanê bi rastî vederê xemilandî bûyî wek baxçeyê gulan. Ez spasiya we dikim, ez dixwazim vêna bibêjim, ez zindaniyekî 15 sala zindana Amedê ez raketime, lê belê ez vêya baş bizanibe Kurd heye, Kurdistan heye. Dijminê me ji me re digot wê alekê tenê hebe. Me ji war got rojekî wê were bi hezara alan wê çêbibe. Bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî Berzanî.